Kak Milazim cemata me gelek kitêba pîroz dixwîne û pirsê wan hene. Pirsê ji kitêba pîroz bersivê her pirsa heye gelo? Kitêba pîroz ji Xwedê ye, bona wê yekê ji Xwedê de bersiva hemû pirsan heye. Rojbaş temaşevanê me delal gudarên azîz, karê programa me evro pirsên cimetê ne ji kitêba pîroz têne dayînê. Mêvanê programa me dîsa evro îmandar Kek Mîlazim e. Rojbaş Kek Mîlazim gelek bi xêr hatî. Xwedê we xake Pirsa cimetê evro dîsa Xêra Xwedê te we be. Gelek spas. Kitêba Lûqa serê 18 Ji rêja 35 heta rêza 43. Gelo Îsa Mesîh parsekî kor nedît ku ber re derbas bû û çû? Kerem ke kek Mîlazim ji ser vê pirsê bersivê ji kitêba pîroz bide. Kerem ke. Belê. Rastî em zanin ku Îsa Mesîh dilrehm e. Belê. Niha heye, em dikarin bijîn dilrehm e, hingê jî dilrehm bû. Mesele em difikirin erê kê hewce em zû xwe pê re bigihînin yanî alîkariyê bikin. Ew tiştê tiştekî ecêbmayînê bû Îsa Mesîh hat bajarê Erîhayê de yekî parsek hebû ez bixwînim serhatê û em binêrin çawa Îsa ji Îsafa Îsa rema Îsa ji me zêdetir e ji ya me zêdetir e ew çawa derbas bû belê ew pirsekî ecêb e. Tuş pirsekî gelek muhîm e jî ji xelqê me xwendevarên me. Belê. Na eva ji ev parçe ser vê kazê ji kitêba pîroz me derbas ji vir kiriye ku rehet bê xwendinê yan rehet wextê xwendinê nekin. Li gava Îsa nêzîk Yerîhayê bû, yekî ku li ser rê rûniştî pars dikir. Û gava wî bihîst ku koma merivan ber wî re derbas dibe, pirsî, Ev çi hewal e? Wî re gotin, Îsayê Nisretê derbas dibe. Hingê wî kire qirîn got, Îsa, kurê Dawid, min were ramê. Û yê ku Pêşê ve diçûn û li ser rê bûn lê hilatin û dengê xwe bilind kirin gotine ku ker be neke qareqar. Lê ewî hê dikire qîrîn. Kurê Dawid min were rehmê. Îsa cî de sekinî û ferman da ku wî bînine cem wî. Û gava yê kor nêzîkî wî bû, Ewî jê pirsî, got, yanî Îsa jê pirsî, got, Tu çi ji min dixwazî ku ez bona te bikim? Ewî got, Xudan, dixwazim çavên min bibînin. Îsa got ewî, Bira bimînin, baweriya te tu qenc kirî. Û li cî de çavên wî dîtin, da pey wî Îsa û şikirî dida Xwedê. Temamiya wê cimatê ku ev yek dît pesnê navê Xwedê didan. Belê eva nivîsar bû kitêba Mizgîna li gora Lûqa serê 18 rêza 35 heta 43. Demek Îsa hat derbas bû. Îsa bi xwe hatibû ku merivan bê rehmê lê çima hat derbas bû? Berî pêş de Îsa dilê wî zanibû. Ew ê pirs bike. Îsa dibê dûr ve dilê her kes zane. Lê Îsa tiştek nekir heta ku ewî bi xwe kire qirîn. Lê vir tiştek aşkere ye ku ewî got Cimatê got Îsayê Nisretê derbas bibe. Lê ewî hê zêde naskirina xwe da kevşê. Îsa kurê Dawid min were ramê. Demek cimatê got ev Îsayê Nisretê ye. Lê ewî hê zêde zanibû ku Îsa ji çi berî ye, ji kê derê ye û çawa dikaribû bigota Îsa kurê Dawid were ramê. Eva kevşe êdî ewî bona Îsa bihîstibû. Bihîstibû, zanibû, belkî yekî gotibû xwazî tu Îsa bibînî. Belê. Belê. Yani Îsa îdî nas dikir. Belê. Ne ku cara ewlin yan cara ewlin dibîst yan didît. Erê bihîstibû. Nedît, der nedîtibû çar kor bû. Belê. Neçûbû cem Îsa, nebiribûn cem Îsa. Lê bihîstibû bona Îsa, êdî kifşe bawerî anîbû, baweriya xwe dabû Îsa. Çimkî Îsa got, Bira bimînin çavê te berî vê tiştek got, ez ê bona wê yekê bisekinim ku baweriya te tu qenc kirî. Demek baweriya wî ser Îsa hebû, ew bawer dikir ku Îsa bixwaze nişke ew here cem Îsa yan wî bivin yan Îsa bê, dikare çavê wî veke. Bona wê yekê ew dikire qareqar Îsayê kurê Dawid. Min were ramê. Lê tiştek cimat pêşê ve diçû nehişt ew bike qareqar. Nizamî dî şem dikir heger tiştek hebû çi kir? Digotin dengê xwe bibire. Lê ewî hê kire qîrîn. Çimkî eva jîna wî bû. Çiqas jî xelq bêje hiş be, deng xwe bibire. Bira jê re bêje deng xwe bibire. Lê ew zane eva jîna wî va girê daye. Heger Îsa çû û çû, êdî ew rast Îsa nay, wê ser ji kor bimîne. Êdî cimat dibêje, nabêje, ewî gotina tu kesî nebihîst. Lê ew digot min re çav lazim in. Heger kincê wî xerab bûn, heger nizam neşûştî bû, cimatê şerm dikir Îsa wî bê bajarê wan de wî bibîne nizanim lê ew xem nekir. Û Îsayê kurê Dawid min were ramê. Îsa sekinî û got wî bînin, ferman da ku wî bînin cem min. Birin, lê Îsa negot bira çavê te vebin. Em merivên ça divê gelek kêm zanin hindava Îsa de, em bêjin em gelek kêm zanin ne ku Îsa zêde zane. Çana merivê mîna me divê kor re çi lazim e tu çav. Çima Îsa nizanibû çi çi li wî lazim e ew dike qîreqîr. Lê Îsa dîsa pirsî çi tu dixwazî ji min? Ew got ez dixwazim ku çavên min vebin. Demek em tiştekî ha dibînin timê xesetê Îsa de xeset cem Xwedê Îsa heye. Xwedê dixwaze ku meriv bi zarê xwe xemê xwe derd kulê xwe wî re bêje. Ne ku tenê bêje min were ramê Îsa jî bigire guhê wî jî qenc ke, çavê wî jî qenc ke, nigê wî jî qenc ke mesele pera jî bidê. Mesele nan av jî bidê. Gelek xem hene lê xemê wî giran kîjan bû çavê wî vebin. Lema Îsa got tu çi dixwazî? Ew jî xemê xwe got Îsa jî qenc kir. Belê. Wê dehenî. Kek lazim Gelek cara xelqê me ji mirovê me jî min xwe xwe ez şehde bûme min dîtiye ku dibêjin çima Xwedê ji bo çi Xwedê nizane xem û kul û derdê me îlahe ez jî bêjim Xwedê zane lê ji bo çi hewce merî bi devê xwe bi fikra xwe bi dilê xwe bi xwe nêzîkê Xwedê be û reca ji wî bike. Xwedê her tişt divîne. Xwedê divîne derdê me jî her tiştî divîne. Yanî ber çavê Xwedê tiştekî veşartî nîne. Belê. Nabirê çawa ye? Cîkî Îsa got, Xwedê her kêmasê we zane. Zane çi we re lazim e. Lê hûn dua bikin. Yanî bêjine Xwedê hûn çi dixwazin. Xemê we çi ye? Demek mesele. Ez nabêjime Xwedê min re vê qencê bike, bona min wê qencê bike. Xwedê hem wisa bike. Gelek qencî kiriye Xwedê. Ev tav, hîv, hemû dinya Xwedê daye. Lê gelek nizanin Xwedê daye. Gelek welatan de, nava gelek miletan de divê eva bi xwe çêbîye. Ji bona wê yekê pesnê Xwedê nadin. Hele lazim be ji wê miqabilî Xwedê rabin. Hilmeyê Xwedê bin. Lê isa jî ev nexweşî ye yan ew xemên me ne. Heger em nebêjin Yek hebû me bona wî dua kir, Xwedê carna duayê issa ji bersivê dide, cavê dide. Ku tu bona bavê xwe, diya xwe yan birayê xwe, pismamê xwe dua dikî. Me hîvî kir, Xwedê ew qenc kir. Paşê em hatin, me got. Heta me got tu kîjan saetê qenc bûyî? Got vê saetê. Me got hema wê saetê me tevê hevalên xwe bona te dua kiriye. Lê ew çi got? Ez dizam Xwedê we ez qenc kirim yan yekî mayîn. Yan jî bi xwe me qenc bû. Yan jî bi xwe belkî min ev xwarin xwar bû derman. Belê. Lema gerek ew bixwaze û bizanbe ji ku hat. Xwedê xwe bikaribe nas bike, pesnê navê Xwedê bide yan pesnê Îsa bide ku ev qencî bona wî kir. Lema Xwedê em dinêrin Xwedê çi dibêje? Divê bixwaze bistîne, derî xe wê derî vebe, bigere tê bibînî. Heger tu derî nexî ber te derî venakin bêje were mesele keve hundir. Em tên em divînin kek Milez ku ew parsker ku rûniştî heger deyn nekira hema sa kor jî bibima. Firqî nîne Xwedê ber wî derbas bû, kêleka wî ve derbas bû çû. Bes ew deyn kir. Îro jî gelek xelqê me jî gelek cimata me jî derdê kulê xwe de hema nizanim ew bawariya kêm e yan bêbawarî ye ku ne dua dikin ne jî alîkariya ji Xwedê dixwazin. Lê heye dîsa li kîngê tew xelqê me ji daxivî divê jî pirs dikî divê ez bawer dikim. Lê gelek cara tu dibînî ku kesek nîne. Hîviya hîviya alîkariya Xwedê ne lê bi xwe xemxwarê xwe nînin. Yanî xem nakişînin ku bawerî heye gerî merî dua bike, gerî merî ber bi Xwedê be. Pêştirî wê yekê jî Xwedê yekî rast e. Îsa çawa lawê Xwedê mîna bav Xwedê ye rast e. Destê zorê nake, bi zor destî zor betiyê tiştekî nake. Mesele bûye wext Min yekî nexweş re xeber daye. Yekî dixwazim bêjim yên disa hebûne. Gelek nava van salên dirêj de hebûne. Divê jî were dua bikin bona te. Tu baweriya xwe Îsa bîne ku ew te qenc bike. Divê ez naxwazim. Bi min re ne lazim e ku Îsa min qenc bike. Ez ê herim ser dotirê xwe. Îsa belkî ew naxwaze rema Xwedê bê yan destê Îsa bê. Ew dixwazin bi cûrê xwe. Merî hebûye got ew wek ez bizam ez ê baweriya xwe Îsa bînim hezara sala bijîm ez naxwazim. Ez wî hez nakim. Îsa gotiye. Lema eva bi rastî ye bi ça dibê heqî ye. Ne bi neheqî ye. Îsa dixwaze ew bi zarê xwe bêje çawa te got min da min destê zorê qencî jî neanî kire mala te. Tiştê zorê nîne. Tiştê zorê qencî jî zorê nake. Belê. Kek Mîlazim gelek hene ku em dibînin bawariya xwe de mezin in, gelek mezin in. Lê bawarî ser hîmê rastî dananîne. Ser Îzbata wan rastî ne. Lê bawarî heye, em dibînin ku bawarî heye. Wî ew ê di wekî bawariyê xwe ser riya rastî nîne. Her dîsa navê Xwedê datîne, her dîsa dibêje bi axiftina xwe, bi gotinê xwe dibêje îzbat dike ku Xwayî Îsa ye Xwedê. Lê riya wî rast nîne. Lê bawarî heye. Bi wî bawariyê wî kî va here ew? Binêre em çaxê nasiya xwe didine ça divê qerara Xwedê, daxwaza Xwedê. Xwedê kitêba pîroz dibêje zanebûna Xwedê, rastiya Xwedê, riya Xwedê ji zanebûna meriva, riya meriva ça divê rastiya meriva Çawa rohilat ji roavayê dûr e, isa ew ji zanebûna min dûr in. Bona wê yekê Xwedê zanebûna tu kesî bergem nake. Çimkî merivê elê mirinê nikare ji ça ji xwe derê. Çi jî bike zanebûna wî, hişê wî ew e çiqas ew heye. Weke wî ye. Belê. Bona wê yekê Xudan ku me re qencê bike, bona me remê bike, çi dibe gegê hûn gudariya min bikin. Nava riya min de, nava qerarê min de rabirûnin. Xwedê tu car nabêje. Min kêmasî hiştiye were tu ser de zêde ke. Tiştê ser nabêje. Lema qerara Xwedê haye. Tu gerekî ya min bikî. Na para te tev min tune. Lê nava miletê me de gelek şaşî heye wekî ku tu dibêjî wisa. Mesela ew dibêjin nava miletê me de min gelek ji mezinan, mezinên xwe bîstiye serhatikî yan çe serhatiye lê serhatiya wisa tune. Divê mesele divê gavanê zerza ne? Belê. Yê din, yê din. Ser Mûsa dibêjin, Yan çiye Mûsa rojekê diçe dinê re ev meriv xwe çiya de gilor dike dikeve ser me serê xwe dişkêne milê xwe dişkêne dua Xwedê dike. Paşê divê Mûsa jî yan çe ya tiştî sa nebûye yan çe Mûsa jî dibêje ne saye dua ha bike mesele çok vede dest xwe bigire yan çawa bigire çavê xwe dade yan veke dayê Xwedê bike. Paşê divê wira ber hebû yan çe Mûsa da ser berê çû çû heta guzekê xwe kete avê weke 5-6 santîmetre sapê ji herê. Tu yek ji dina wê yek peyva dike gazî ev paşa dike re yan çi ser avê direve toz ji bin nigê wî radibe. Dina re gavanê zerza ye. Divê Mûsa, Mûsa te ça ez hîn kirim bîra min çûye la ca dîsa bêje. Divê yan çi Mûsa ji difikire dibêje ê eva ji min yekî rasttir e. Ez heta guzeka çûme avê ew qe naçe avê hela toz radibe. Weksan ew rast e got here seriya xwe be, seriya xwe be. Û hinek milet jî zan çi ji milet gelek divê erê Xwedê begem dike yan çi ew ez seriya xwe bim. Lê Xwedê tu car meriva nabêje seriya xwe be. Seriya xwe bin wê herine cehenimê. Wê herin inda bin. Ev e riya meriva. Lema Xwedê hatiye riya xwe hîn bike. Riya padşatiya xwe hîn bike ku meriv ser riya Xwedê bin ne ku seriya xwe bin. Bi cûrê Xwedê bikin. Lema nava miletê me de gelek serhatî hene yan ça Xwedê hiştiye ça divê dilê wan ça dikin dikin tenê Xwedê xwe hez bikin. Eva nexandîtî ye. Merivê nexandî nezan ça bixwaze sa bike nikare Xwedê xweş bê. Spas kak Mîlazim. Kak Mîlazim tu çi bêjî naha gelek rast e firqiya zemanê berê û naha ev gêncê vî wextî wî zemanî gelek bêbawariyê xwe digirin. Gêncê niha. Rast e îxtiyarê me mezinê me kal û pîrkê me bawarî hebûye lê me ew dîtiye ku ser riya rastî nîbûye. Gelek hatine ser riya rastî, Kitêba Pîroz qebûl kirine, bawariya xwe bi Îsa anîne û gune wan hatiye baxşandinê û dil û eşq in. Lê bo ji bo gêncê vî zemanî, vî wextî tu çi bêjî, tu çi şîretekî bidî ku xwe bawariyê Xwe de bigirin, ew wekî wî korî, wekî wî parsek, wekî rûniştê pars dikir, gazî bikin ber bi Xwedê. Her çavê wan kor bû lê dîsa gazî baweriya xwe bi Xwedê anîn. Bo gêncê me tu çi bêjî? Zanî çawa ye? Niha ew bi destê me mezin dibin. Ema nan dikin, av dikin, kinc dikin, mezin dibin. Hema tiştek du tişta dibînin, wan tenê tenê wan dîtiye, yekî mayîn nedîtiye. Cana dibêjî aha ne aha ye, aha ye. Divê bavo, divê ew wext çû ne wextê we ye. Wextê we de curekî dinê bû. Ez dibim lawo ev ji wextê min bû çaxê tu tune bûy. Ev ji wextê min ez hela heme nemirî me. Belê. Belê. Min tu mezin kirî, min tu ji qerca xwe kirî bi destê Xwedê hemî. Ez te re dibêjim ha neçe, ha neçe qerca nebe te du sê tişt xwariye. Mesele goştekî nizam çûyî welatekî te xwariye çi ji te û te tirê yan te difikirî te her tişt dît em jî nizanin hela wan tiştan. Lema eva kubarî ye. Kitêba pîroz divê bi daxwaza dilê xwe ye ciwaniyê yan gençtiyê neçin. Hela wan re dibin cahil. Cahil e, nizane lê kubar e. Babax e. Ew difikirin yanî her tiştî zanin guhdariya mezina nakin. Lema ew yekî Xwedê xwe nas bikin. Divê xazî wî ciwanî kê ça divê hela biçûktiyê de Xwedê xwe nas kiriye û bi riya wî diçe, xebera Xwedê ji bona wî ronayî ye. Çi jî dixwaze vê dinê de bibîne, ew nabe jiyîn. Xapiyayî ne. Lema gelekî berî pêş de ciwanê me kubariyê babaxê wê de daynin. Ça divê guhdar bin. Belkî mezin jî şaşê bêje ez tiştek nabêjim lê heger ew dixwazin jînê bistînin, jîna wan baş be, ke nebe yek ev Xwedê xwe nas bikin. Xwedê hinek dibêjin çaxê ez kal bûm, pîr bûm paş ez ê Xwedê xwe nas bikim. Hela ne wextê min e. Ew difikirin tenê Xwedê bona kal û pîre ye, Xwedê bona cihala ye jî. Bona wan ne jî yê hela zikê diya xwe de ne. Bona wan e jî yê ciwan in, yê extiyar in, bona her kesî Xwedê ye. Xwedê ne tenê Xwedê kal û pîre ye. Belê. Spas gelek milazim kek milazim û ji bo gilî gotinê te ku zelal ji kitêba pîroz têne fehmkirinê, têne îzbatkirinê çimkî ewa gelek tiştekî mezin û muhîm e ji bo me temaşevanan bawermendêt me ku ji dîndarê di rast bawerî bistînin. Û gelek cara jî em zanin ku ixtiyarê me, gêncê me jî em hema bi xwe jî wextê xwe de wext heye. Em mezin bin paşê xwe riya rastî bigirin, em mezin bin wextê me heye. Wext ev gilî gelek tê heta niha jî nav ça xwe nefsê xwe dixapînin. Tu wana re çi bêjî? Bi vî tiştî çi bêjî? Dê de tiştek duh min yekî re xeber dida. Min xeber da bi telefonê. Ser tiştekî ha me xeber da min peyvînem bona kubariya evda. Min got zanî ez carna çi difikirim. Carna hew dinêrî ser tiştekî pûç Kubarî tê ser meriva. Mesela ez vî tiştî zanim, min ev tişt dîtiye yan min ev tişt ka kiriye. Min got ez bi xwe cab caba yanî bersiva xwe didim. Dibêjim kuro elê mirinê sibê tê bibî xalî. Ser çî xwe kubar babax dibî? Xwe mezin dikî. Xwe mezin dikî. Tu ne ewî ku xalî tê bibî xalî. Çi dixwazî to bike. Lema gumana xwe dane ser Xwedê ku ba baxê berde ku jîna te heta hati cem Xwedê hebe. Yan na tê herî dojê ela tenê bibî qalî jî baş e. Ez ser çî xwe babax bim. Hinek hene bi miletê xwe, hinek hene bi zaneyên xwe. Ew gi tiştê pûç in. Baş e zanebûn. Bira milet jî xweş be. Lê eva ne tiştê hêja ne, hêjayî babaxbûnê wekî pê bifirî. Divê yê difire bira bi Xwedê xwe bifire. Yê ça divê pesn dide bira pesnê Xwedê xwe bide. Ne pesnê xwe ne pesnê milet. Em carna çima hine milet çima ketine mesele oxira wan tune. Çimkî wextê xwe de çaxê ew oxirê de bûne, gele babax bûne, lema ji wan hatiye hildanê. Em yekî bişkên ber Xwedê xwe rast bin, wekî Xwedê jî wan vegerine ew xêr xezna ku ji wan çûye. Spas kek Mîlazim. Dîsa ser pirsa cimatê em ser pirsê bin. Gelek cara ew ê baweriya xwe bi Îsa anî wek parska, wek korekî, lê Îsa bi gotinekî qenc kir, bi axiftinekî ku ew tiştekî karekî bi karê Xwedê ye, ne ku karê însana ye. Bi kurtayî wextê programê jî kêm e, du giliya jî bêjî ser wî ya. Belê, Xwedê dikare rê jî bide ber meriva, mesele vî dermanî yan wî dermanî hilde tê qenc bî. Lê gelek caran em dinêrin Xwedê bi kiryamet qenc dike. Hema jîna Îsa em binêrin hemû bi kiryamet bû. Yanî li cem Îsa tiştekî giran nîbû. Îsa digot. Hema hûn min bawer nakin, hema kirinên min binêrin ku hûn bawer bikin ku ez ji Xwedê dihatime. Belê hineka ji digot, Tu kes nîne ku van kira bike bê Xwedê. Yekî bê Xwedê nikare van tişta bike. Hema kirinên Îsa îzbat dikirin ku ew lawê Xwedê ye. Nava wî de Xwedêtiye ye, ruhê wî ya ruhê Xwedêtiyê ye. Tu kes nebûye ku tiştê sa bike. Yê ku kiriyamet kirine tenê bi navê Îsa kirine şagirtên wî yan jî bi navê Xwedê berî hatina Îsa ser dinyayê bi xa nekirine. Bi navê Xwedê bi zoraya Xwedê kirine. Yan pê navê Îsa kirine. Lê Îsa bi xa dikir. Bi xwe dikir, ew îzbat dikir ku ew Xwedê ye. Spas kek Milazim ji bo wextê te gelek memnûn Xwedê we pîroz bike. Ku wextê xwe biha te bo me gorî kir ji bo programa me û ji bo cimata me. Gelî temaşevana gelek spas bo wextê xwe û em xizmetkarêt miletê xwe ne, xizmetkarêt cimata xwe ne. Em gelek kêfxweş in ku hûn dixwînin û bi baweriya xwe jî Wara dixwazin baweriyekî mezin her bixwînin ku baweriya we zêde be, xwe Xwedê bigirin, xwe wextê xwe giran hêjayê xwe bizamin, qîmetê xwe bizamin ku wextê xwe giran inda nekin, pûç nekin. Heta programa me du bimînin xêr û xweşiyê de tev Xwedê bin. Xatirê be.